Rojbaş Kurdistaniye nêja li ser navê çarpel medya û hevkarê xwe Henîfî Turan silav û rêz. Bêviya ku hûn rojekî xweş, aram û bextewar derbas bikin, em dest bi bernama xwe dikin. Kek Henîfî merheba ji te, tu bixêr hatî. Merheba serçava, gelek savî spas dikim. Tu çawayî. Merheba temaşevanên hêja, gelek spas, baş im keko. Kek Henîfî îro mijara me ya bernamê têr û tije û dagirtiyê li erdîngeriya me gelek bûyerên girîng diqewimin. Wexta mirov dişopînin ji alî siyasî, ji alî hunerî, ji alî çandî, alî ziman. Mirov kare bêje ku milletê Kurd ya jî gelek li Kurdistanê dijîn êdî hatine asekî din. Ew asa ku lê dijîn ji gelek aliyan gava din cenabê Tergo. Êdî ew milletên li Kurdistanê dijîn de ew qalibên tengiyê berî viya em bibên 100 sal berê hatiye îmzekirin. Êdî bi ew qalibana hil nagirin. Êdî her aliyê hilbijartinên ew jî medî, hilbijartinên Iraqa Federal jî medî, serkeftina partiyên Kurdistanî destnîşan kir ku êdî rewş û pozisyona Kurda bi şiklekî din. Wexta mirov ew serkeftina û bûyerên li perçeyê din jî dinirxîne, rewşa Kurda êdî hatî guhertin. Êdî lê tiştekî balkeş vê demê di saha siyasetê de li her çar perçê Kurdistanê gelek pêşveçûnên girîng diqewimin, lê ew pêşveçûn anka bi konjektûra navnetewî jî bûyî yek şansek ketî wek destê Kurda. Li Başûrê Kurdistanê hilbijartinê de bi serkeftî derketin, li Rojavayê Kurdistanê behsa Rusya behsa otonomiyê dike. Li Bakurê Kurdistanê ev gengeşiyên navbêna partiyên ku Kurdistanê dagir kirine ew du bloka. Ew gengeşiya na derfetek derxistî destê Kurda, Kurd mehfê xwe yî neteweyî demokratîk hin ji wan kanibin bidin qebûl kirin. Lê bûyerek balkeş ev heftakî li siyaseta Bakurê Kurdistanê bi taybetî jî cenabê te li Amedê dimîne. Pêşengeha ew Ahmed Gümüştekin ya odaya bîrê ya jî em bibên jûra bîrê deng ve dawer bû sebeba gengeşiyê ev bûyerên din gelo ji Diyarbekirê çawa tê dîtin? Tu karibe berî ku em gazî mîvanê xwe hêja bikin, tu karibe çend gotina servê? Naha ez ê nekevim ewkawî yanî wek ku ez şove bikim. Lê ez dixwazim hin agahiyan ji temaşevanan re bidim. Ahmed Güneştekin navdarekî Kurd, şêwekarekî bi navdar li asta cîhanê da kesekî ye. Li Amedê bi navê wek ku cenabê te jî got bi navê Jûra Bîrê pêşengahekî li dar xist. Mazûrvanê pêşengehê odaya pîşesazî û bazirganiyê ya Amedê bû. Li birca keçê hat ev pêşengeh hat amadekirin. Gelek bertekên em bêjin li ber çav erênî û neyênî pêk hatin. Mesela wek ew ke ez bêjim bertekek erênî ji seroka encumena meclîsa gel a Qazaxistanê Narîn Nadirova çi got ez dixwazim wî bêjim ji bo ku ez şaş nekim. Got siyaset ne tenê şer û çekin, ev karê ku Rêzdar Ahmed Güneştekin dike siyaset û dîplomasiyek gelek mezin e.
بوی رنگی شروع کرد لهن کسان جی هم لمدیا جواکی و حتی هنک گروبک خورتا پیکاتی جی بسر چون سر برجا کچه و وان تابوتن کو جبوی کو فعیلی مجهولان بینه او وان قتل کرنین فعال ندیار بینه بیرا ملته وان تابوتان سرسره و برجه آوتن خواره ایجار از دخوازم بیا جی بیجم کی جان برهمه خو لوره پیشکش کربو یک الفابیا وندا الفابیا بحث الفابیا کردی کر دوردا هن دنگن تیپن کردی د اکران که دادر کتن او د دار دسته یکی دا بو و بدارا لوان تیپا دخست کو و قبو و وان تیپ کردی بون دیسا دیواره دایکان هون تنبون اوانا نابه برهمه وینه گره بیره گره کی چیکر بو جه پیلاوان گره کی چیکر بو او پیلاوین دیسا وان ایکو هاتبون قتل کرن پیلاوین وان وک وید حسبان بویا و یک کرد دیسا رزیبون وک دیسا اوکه کیوی هبو برهمه کیوی او کوریدورا زندانا آمده براستی وقتا مرد کتوی کوریدوری وقت تنلکیه ده هندره برجا کچه دا تنلک دریجه وقتا مرد کبه اما جار بجار تدی دنگ دوی ناسلسن وی رنگی اوکتی کرن بله امیز کک مسعود او تشتانا گوتنی خود تالیه کرام اخو بین سرهف بله میوان جی وک افسروک HDP دیسا وک شاردار استانبول و افسروک HDP میتات سانجار رزدار میتات سانجار اکرم اماموغلو سروک شارداری استانبوله دیسا سروک اودیا پیشسازی و بازرگانی آمد محمد کایا دیسا سروک شارداریا کادیکویا استانبول سردل دارا oda başı u gelek navdar siyasetmedar hunermend Kurd embêjin metropolan jî dervey welat jî beşdarî vê ew kê bûbûn ji ber sedema Ekrem İmamoğlu û Ertuğrul Özkök ku beşdar bûn hin bertek ew berteka ku bi ser wirda jî girtin ji wê bonê bû ez dikarim van ew ka derheq vê pêşengehê da باشه که حنفی مالاتا ava ji ciyê bûyerê ev agahdariyan dan me em gelek spasî Sirac ez bi xwe jî çûbûm wirê bi heqîqet meriv ji em bêjin hunera wî ra ji şîvekariya wî ra meriv nikare ti tiştek bêje pir tiştê balkêş çêkiriye lê belê di mesela ew kê da ez wî ji kek Mesûd ra dihêlim اره او عالیه ام کک مسعود بپرسن از رجی رجا بکن برا میوان می هجا بین اکرانه میوان می ایرو تماشاوان هجا میوان می ایرو سروک پسکی رزدار مسعود بکه رزدار سروک گشتی تو خیراتی نوا خیره رو برای دلال گلک سپاس گلک ممنون گلک سپاس با چارپل مدیا جبونا او دعوت نامه ایوه من بی سپاسی از جناب تدکن تو تزحمتی شان تو هات بشتاری برنامه مبو مخواست اصل خود و چارپل مدیا پشتی اوه مخواست حبتادن ام جناب تا دعوتی برنامه بکن لیش بلا کاریتی سیاسی معاوت و هفته و باش که معاوتی و هفته اف هفته ما هفته کی تیر تجره و داگرتیه همه از اوه دست بکن
رزدار سروکی گشتی روجوا سیاسی یا ترکیه تیرو تجه وقتا مروب لی دشوپینه گلک بیار چه دبن ترافیقا لباکور کردستان و ترکیه جی چوین هاتن پر زیده بویه yani mirov kare bêje hilbijartinên 2023 nêzî 20 mehamayî lê wekku ew ê sibe hilbijartin bibe gelek tiştê têkirin her bûyerek her aktivîtek li Tirkiye li Kurdistanê ew du blokên ku li hemberî hevin bloka Cumhur bloka Millî li hemberî hev bikartînin gava din berî cenabê te were ekranê me kek henefîr ser rewşa pêşengeha Ahmed Güneş Tekiyen peyvî ew mesela jî siyaset vê meselê jî bikar anî wexta mirov lê mêze dike gelek tiştî dibîne rastî mirov ber jî dikeve yanî hunermendekî têra xwe li dunyê tê nazkirin bu alavê siyaset ya jî bu alavê ew siyaseta tê meşandin du bloka ya jî rastî êrişekî hat cenabê te ev pêşengeha bi odaya dibe ya jî jûra bîrê çawa dinirxîne ew êrişên ku hatin kirin gengeşiyên tê çêkirin em ji wir dest pê bikin kek Mesûd wê bûyerê çawa dinirxîne û em dest bi sohbeta xwe bikin fermo kek Mesûd gelek spas wexta ku kekê halîfî qisset kir min dît hûnê pirsyarê dijwar bo min hêştine ev bi adaletiye hûn tiştê hêrstan nav xwe de qise kirine û tiştê giran tiştê dijwar jî gotine bile em jî kek Mesûdê bipirsin Mesûd cenabê serokê partiyê ye û tiştê dijwar çareserî li cem wê ye baş e bila Serokatî tiştekî wisa newaleke ku bila sabe keko mixabin ez neçûme vê pêşangayê lê piştî bername ez ê herim her wekî kekê Hanefî jî got Ahmed Gümüştekin hunermendekî bu nav bangê Kurd e û çi cara jî nasnameyê xwe înkar nekiriye û ne tenê Tirkiye lê sahayê navnetewî ji bu nava bangê ji bona wê yekî jî amadekirina pêşengeha Halê ji bo doza Kurd ji bo huner û çanda Kurd destkefteke mezin e şixa Vexta vekirina pêşangeyê jî Ahmed Gümüştekin got ez li hemî dinya geriyam paşê azatima mala xwe yani azatima Kurdistanê ev gelek ez bawer dikim axaftinekî gelek pir nawarok bû min evê jê fêm kir yanî merî li herekê derê wê dawiya dawiyê were welatê xwe ev jî hatiye welatê xwe û kar û pîşeyê hunerê xwe li welatê xwe pêşkeş bike ev hem ji bo huner û çanda Kurdî qazancek e hem jî ji bo nasandina çand û hunerê Kurdî li nav sahayê navnetewî tiştekî baş e û serkeftineke evê ku hatine rexnekirin bêguman hinekî wan neheqîne hinekî wan şexsiyeta Ahmed Gümüştekin dinire û rexne lê berhemê wê dike ev ne rekî ew ye rekî îlmî ye rekî zanistî ye eger rexneyê te be li hunerê li berhemê hunerê rexne bike û hinekî jî digotin nezanim çi karî falan kes heye Ertuğrul Özkökçü yani zanım evî dine İmamoğlu ne here ka dipirsin gelo ka bêje ti Kemalîstî yana bêguman rexneyekî wisa ne rexneyekî Mesûd biborin cenabê te mesela ez te gava de tiştî xweş got te got işte vegeriya mala xwe niha heger ew hişmendî hebe û vegerin mala xwe ez ê pirsek bikim hûn yek ji partiyekî Kurdistanî ne gelo pêşengeh li wir vebû
وولات مي وتمثيلدارين كردستاني هن بارتيين كردستاني هن يلو رزدار احمد گمشتكين غازي بارتيين كردستاني كربو دوی واری دا آگاه بتای کeko her veki kekane fişi got mazuvan oday bazırganı yutiş sanayi yapışayı Diyarbakır bu. Jimera daveti hatı bu. Ji oday bazarganı yapışayı. Jimera davetname hatı bu. Az ne çubum le em havale xur rekir me havale xur rekir veki nuneri partiyame ev çütede beşler bu. O kasık azanım bu hem partiyen çi derslat çi opozisyonu Türkiye o hem partiye davetname jime rahatı bu emçun hem beşler bun hem vekirle de beşler bun hem ev galaya ki jarad vejin le gelek rakhne serve gala hatiye gotin le derece hem beşler bun Debe ku hinek kemasi hevin hem jibo amade kirna ve organize da debe hinek kemasi hevin hinek şaşıca hevin debe hinek şaşıca hevin le debe avana ne keve peşiya ev hüneri mazın ku keki hanefici işaret pekir gere em evi bekhine peşi yani baksa Diyarbakır'daki baksa قدخه کرنا الفبای کردی و زمانی کردی که بحثا قتلیام یان اندابوین کو فایل وان مچول هم زن فایل وان دولت بخویا بحثا وانت که اوانا گرینگن هم دوی اوانا بخنه پیشیم که falan kes atiye beşler biya falan kes kemaliste falan kes nizanım çiye beguman ava begotneli deve avan nebe siberek ilser ev hüneri mazın ev hüneri gevrek u revşamey kurd ya siyasi komalayeti tertha peşi u geleki bzelali u beşkereci peşandaya heneki rahne edicene ku beguman Evci ci evye cinim ci münakaşaya ena kaje yekşvan kek altan tane dveje xazi teda katliama desmişe bay xazi teda katliama zilanişe abaya bekuman ana pursari yan xasteken başın le ev dimine ser hünermend usta bir yerde ya am deve rezile bigirin o şanazi perbikin yani Kurdeke aslığı inkar ne kiriye o nasnamayı inkar ne kiriye hatiye Kurdeki hürermendeki buna vange nerle Türkiye lehmi cani buna vange hatiye valat yok peşenga eki vekiriye şuna eve ko em şanazi bikin em henek kemasya ve her tıkım peş o erişeser ve peşenga edekin ev kareki ne ravaya ne ciye o deve ne takabül kerine. Keko az xwazim tam devir da az tiştekî keko pirsin. Naha seroka encumena meclisa gel a Kazakistanê Narîn Nadirova divê siyaset tenê ne şer û çekin. Ev karê ku Rêzdar Ahmed Güneş Tekin dike siyaset û diplomasiyek gelek mezin e. Viya dibêje û bi wî ve girêdayê înca ez dixwazim tiştekî bipirsin. Li alîkî dîtinek ewa li aliyê din tê gotin ku rast e ne rast e ez wî nizanim di destê min de ti amar tune ne tê gotin ku ew ê ku êrişî pêşengahê kirin tê gotin ku hevalbendê HDP ne îcar ev gelo ev tiştek ewkinîne çewtinîne ku hem hevserokê HDP li wîrê hazir e û hem jî hin gencên ku tê gotin ku alîkarê wanin ew jî diçin wîrê xera dikin piştî wî xera dikin ji bo ya wê cenabê te çi bêje gelo rast e kekê Arifê yani usta tê gotin digotun hinekî aliyên
PKK yani HDP'yi erişi van tiştekirine le az nizan burası destemde tiştek satene eğer o Hortên bihêrs hinek derûdor navê wan wisa danîbûn. Hortên bihêrs. Belli dibêjin inisiyatife evene belli rast yani durjinine ez dobra bejim durjinine yani direkt tiştek usabe le nakoke ki yani çedbejin tutarsıya ki gelek ki ave gelek ki berçave yani saroke ve partiye telve der pesnavede de o gelek paksavi ya kançdike le henek alin ku derdore vana eriş esar av tiştatkin ev beguman nay kabul kirni kasika ez zanım debeko ez şaşşibim halvesta HDP derbare ve erişi nizam ne bir istiye sevidarım erişi mahkum kiribin patna mı ne bir istiye gelo ve bir istiye yani ne bir istiye HDP yani denk kutbu yani yekekli var Saroke var yani yekekli berpırse var. Alo? Dengete dişçite kutbu olan dedi. Vallahi kekonu zanım naha çavaya gelo. Anka baş. Bele yani khazi ana halveste xunişan davana ev meseleyi ev kirvana mahkum kirvana. Le keko siyaset usaya her veki şai u eşu elem ya jiyana beşeki jiyana me kek mesud cenab-ı te bahsa şaiye kir lur keça Ahmet Kaya bertekek tund nişanda go gelo mirovje Ahmet Gümüştekin bepirse kesin ku buyi sebeba katil kirna bavê wê ew kanî buwan re govendê bigire ew camêr behsa Ertuğrul Özkök dike dibe ew di qatilkirina bavê min de rola wê hevî û ev ê li ser azadiyê li ser demokrasiyê ev tiştana dikin bûn sebeba kuştina bavê min û ew jî wek tiştekî nebûyî paye didinê gazî wî kirine tabii ev tiştên wer jî tê gotin lê tiştekî ez dixwazim ji cenabê te pirsim me daxuyaniya partiya we xwend bi rastî daxuyaniya partiya we di cî de bû duwarê hunerî de mirov ji hev û di duwarê tiştên din de siyasetê de mirov ji hev û dikare pir cuda bifikire lê divê mirov rêzê li hunerê bigire ew êrişa ku li ser wê pêşengê hatibû kirin we şermezar kir divê merî bi vî şiklî nêzî bûye re em kanin di gelek waran de ji hev û du cuda bifikirin lê divê ji alî azadiya fikrî ji alî azadiya serbestiya hunerê divê merî bi tolerans bi merî ji hev û du re bû lê bala min kişan belkî cenabê te jî şofan dûr de mesela Wezîrê Hundiriyê Tirkî jî êrişî wê pêşengehê kir yani wek bû hesabekî ji hev û du tê pirsîn tu çawa şîrove dikî kek Mesûd destpêkê jî min got ketina atmosfera ew bu yerek herî biçûk êrişî hev dikin û ji hev hesabê dipirsin çawa şîrove dikî ya Keke Siraç beguman her hunermend şart nîne ku ji alî îdeolojî ji alî bir bawerî siyasî vekî min bifikire yan vekî pakê bifikire hunermend ev farkê min û hunermend ev bir baweriya xwe pêşniyarê xwe bi hunerê xwe pêşkeş dike bi dide nîşandan ez jî vekî siyaset medarekî serokê partiyê bi rageyandinekî bi nivîskî ez halwe xwe nîşan didim farkê me ew ne û ne şart ku ewana hunermendek vekî siyaset medarekî ve yan vekî militanekî vekî tekoşerekî Kurdistanî bir bike û karê xwe bike ev bi hunerê xwe
li ser meydanê em jî bi siyasetê xwe li ser meydanê ne û lê armanca me evek yek e armanca me çi ye xizmet bi doza Kurd û Kurdistanê ye ev jî bi hunerê xwe xizmet bi doza Kurd û Kurdistanê dike ez wisa dibînim evê ku hikûmet û desthilatê aciz kiriye ev e yanî niha hineka dibêjin Ertuğrul Özkök katil falan keseye nizanim çiye nexir yani ev Ahmet Kaya'ya o sedeme eve ku bi hazaran Kurd derketine dervayı velat koçdavi kirine lê çiya tên kuştinê lê zindanê Amedê hatine kuştin şehit bune hemê sistemî devletê ne Eca ev peşanga Ahmet Gümüştekin usaxıya ku sisteme aciz kiriye, desthilatê aciz kiriye, lomajê vezîrê navxweyî hatiye ser evet dengê û ev jî êrişê dike. Ev bi xwe jî nîşan dide ku Ahmet Gümüştekin karekê baş kiriye ev kevirekî Ahmet Gümüştekin avêtiye ciyê xwe dîtiye ku Havana havar dikin, havana usa dibêjin. Ez usa dinirxinim, keke sirac. Baş keke Mesut malata ava bi gelek spas te agahdariên baş û fere dame here bî. Em derbasî pirsa dudiya bibin? Belê. Ez dixwazim hinekî behsa rewşa siyasî û aborî a Tirkiye bikim keko niha duwarê siyasî da Tirkiye hin deriyên teng de derbas dibe deh dîplomatên biyanî ên dewletên Rojavayî bi tevayî yanî Kanada di nav da Yênî Zelanda di nav da de û Amerîka û yekîtiya em bêjin Amerîka û tevî ew kêva tevî van dewletên Ewropayê bi nav û deng ez navê wan jî dikarim ew bikim Almanya, Amerîka, Danimarka, Finlandiya, Fransa, Hollanda, İsveç, Norveç û Kanada û Zelandaya nû em bêjin evana dîplomatên wana li ser rewşa Tirkiye a di derbarê di şexsê Osman Kavala da behsa sîstema hukûkiya Tirkiye dikin. Dîsa ew kek heye bi navê Fatf bi navekî bûya we saziya hêza erkan û çalakiya darayî di binya OECD'ye de hatiye avakirin merkeza wan li Fransayê evana perê reş takip dikin û finansekirina terörizmê di wî warî da takip dikin û Tirkiye ji lîsta spî derxistin kirin lîsta gewr yani ber bi lîsta reş va Tirkiye diçe tê gotin ku eviyanê ev helwesta wana ew ê li ser rewşa aboriya Tirkiye jî û li ser rewşa siyasî jî ew ê gelek bandor hêşan bide. Tayyip Erdoğan got em ê min emir daye wezarîya xwe derva ew ê her tiştî bikin wek ku em ê wan ji Tirkiye biqewlînin em ê wan wek no pasaran çi ne navê wan yanî dîplomat merivê ku nayê xastinê erê dîplomatê ku em wan naxwazin em ê wan bi wî awayê ew bikin ev Tirkiye ber bi krîzek siyasî va dibe gelo dibe bi Ewropa û welatên Rojavayî va di vî warî da hûn ê çi bêjin û dîsa zivistan tê em zanin ku perê Tirkiye her ku diçe li hember dolar dikeve û ew ê millet
gaza xwezayî doğal gaz kod dibêjin ew wî bikartîne û wê ew jî pir biha bibe gelo divê zivistanê da wê însanê me bile rizin ji serma kerimke keko hinkî sosyalîstiyê jî bike yani keko ez naxwazim milletê me vê zivistanê sermayê zivistanê û sermayê saxtê Kurdistanê de biqerirsin ez naxwazim inşallah hükümetê me devletê me ev meseleyê jî çareser dike inşallah keko ev tiştê ku te bas kir hemî lê ciyê xwe ne bi rastî yani krîza aborî heye krîza aborî geştiye astê herê bilind û Tirkiye ber bi kriza siyasî û kriza îdarî jî ber bi kriza siyasî û îdarî jî diçe roj bi roj ev kriz jî kurtir dibe ev tiştê ku te bas kir canavê te bas kir hemî rastin cî bahs û guftûgû hene lê tiştekî heye ku ez dixwazim bo birayê xwe bêjim em demekî nêzîkî ev du heyva em gerekê li bajarê Kurdistanê dikin diçin serdana rêxistin sivîl û sendika û ya cotyaran ya bazirganan ya pişesazan tiştê ku min zanî vê gerê xwe da ev millet bi xwedê goyê xwe nade Tirkiye çi bûye çi ne bûye gelo ev de diplomat were derxistin yan na Tirkiye ketiye listeyê reş ya welatên ku ber bi pêş ketine û îstîdê wallahi millet ketiye derdê zikê xwe kêkanîfê millet gelo sivê dikare zikê xwe têrke gelo sivê dikare devarê zareyê xwe derxe sivê dikare kurê xwe keçe xwe zarekê xwe bişîne mektebê millet niha fikrê ev tişte daye ev tiştê ku te bas kir hemî ciyê xwe ne rastin û sedema vê birçîtî û vê feqîrî û hêjarî jî bi xwe siyasetê ye lê milletê me vêgavê her ne xema devleta Tirkiye'de ne xema gelo Kurdistana başûr ber bi devletê ve diçe yan na gelo Kurd li îdareyê Iraqê ya dahatû de cî bigire yan na ev me ye mijarê me ye mijarê xelkê bi rastî mijarê xelkê ku tu Diyarbekirê tu her roj nav xelkê de derbas dibî diçi partiya xwe nav bazarê de derbas dibî diçi partiya xwe dibînî ku mijarê xelkê mijarê serekî xelkê me gelê me zikê wan e û birçîbûna wan e ev tespîtekî em evê dayînin aliyekî lê werin ser ev meselekî te bas kir Erdogan bi rastî ev krizê ku ketiye û ber bi roj bi roj kurtir dibe ne îro ye iqtisada Tirkiye jî ne îro ve xirab bûye demekî durê dirêj xirab bûye berê pandemî jî xirab bû îro xirabtir bûye lê hin ev tiştê ku te bas kir ketiye listeyê girê listeyê ne reş û ne spî lê pêşê listeyê reş em teze dizanin lê kekê siraç mimkine ku lê derva taqîb kiribe demekî durê dirêj lê çapemenî derveyê welat Tirkiye vekî narko devlet tê te binav kirin yani devletê ku bi madeyê heşber ve mijûle piştgirî yan parastî evê diparêze tacirên heşber diparêzin û dahatê Tirkiye dahatê devletê Tirkiye beşekî zêde ya dahatê devletê Tirkiye ji eroîne ji esrar e û ji çi dibêjin tacirên hişberin madde hişberin ev tiştê ku hebû û me didît OECD devletin ku pêşketine ewana
bir resmi ragiyandine. Yani Türkiye dibejin ya malumun ilamı. Şu malum bu. Avanajı ilan kirin. Beli ev nişandıda ku Türkiye divari diplomasiye da gelek ki tengav buye. Ne tane li peyvendi xili welatên Avrupa. Kek Mesut ez vê nabêrê de têkevim nabêrê ji bo tu kar ewa xwe dîtinê xwe zelaltir vekirî bêjin. Niha tê gotin ku Erdogan hîviya xwe ji dewletên ku ev 10 balyozxaneyên ku me navê wan bîstekberê Kek Henîfî bi nav kir. هێویا خۆش یەکیتی ئەوروپا هێویا خۆش دەولەتێن ڕۆژاوایی برینە ئەو بیستێکبەرێ جەنابێتە بەحسا سیپیکردنا پەرێ ڕێژ بەحسا ترافیقا مادەیەن هشبەر و تشمشتا کرد ئەردۆغان هێویا خۆش وان بری لێ ئەو داخویانیا ویا vê taliyê wekî resteke mesela ew balyozxana ew dewletana tiştekî ew negot yani ji alî azadiya fikrî ji alî serbestberdana Osman Kavala ya jî serbestberdana Selahattin Demirtaş tiştên werdikin lê ew gotina wî di dîplomasiyê de pir giran bû digot ne hedê wan e dersê bidin Tirkiye gelo ben kutbûyî biyate ya jî ben ber bi kutbûyînê diçe Erdogan Kekê Sirac divê jî em ev meseleyê Papaz Bronson li pêş çavê me be wexta ku Trump yani Karbidestên Amerîka daxwaz kirin ku Trump were berdanê ama ev tiştê ku dewletê Tirkiye îro digot vê çaxê jî gotibin Amerîka çiye nikare tedaxulê karê barê me bike Amerîka nikare destûrê bide û nizanim sîstemê dadperwerî lê Tirkiye azad e belayan e û nizanim çi gelek çîroka digotin lê axirî rojekê de ev berdan ev mesele jî wê useye kekom mesela dibe ku rojekî ji wan re bêjin hûn derkevin herin jî Tirkiye lê heta niha negotine ew ê heye gotinekê heye yekek li siyasetmedarê Kurdistana Başûr tiştekî baş dibêje ev coğrafyayê useye ku bi taybetî ji warê siyasiyê de gelek tişt tê gotin lê nayê kirin gelek tişt tê kirin lê nayê gotinê rastî wisa gelek tişt gotiye Süleyman Soylu gotiye û serokê parlamento gotiye serokê Wezaretê Derwayî gotiye Erdogan bi xwe gotiye nizanim çi em naxwazin awana welatê me de bimînin lê heta niha çi gav nehatiye avêtin Ama Kek Mesut bibore ez dikevin nabêrê mesela wek vê carê dewletên rojavayî helwesta xwe eşkere nekirin di roberê sekreterê NATOyê pir eşkere helwest danî got divê Tirkiye xwe bike em qebûl nakin nikane bibe yani endamekî NATO nikane vî şiklî te bigere de balyozxane belavokan bela dikin ji alî ez dibêm givaşek zextekî bi zaneyî ji alî dewletên rojavayî li ser Tirkiye heye êdî ez dibêm karê wan bi evê xelas bû bi vê îxtidarê xelas bû bi vê ittifaqê xelas bû cenabê te çawa dinirxîne Belê rast e yani halvestê devletê Avrupa roj bi roj ev dibe yani tuntir dibe û şelgirtir dibin berê carna tişt wisa digotin lê li vir de diman yani evê xwe nedatine rojevê lê vê carê paş de gav neavêtin bo numune Wezareta Xaricî yan qisekerê Wezareta Xariciyê Almanya qet ev negot got em li ser daxwaza xwe ne em li ser helwestê xwe ne ev tiştê ku Erdogan gotiye me evê jî yadaş kiriye me evê jî not kiriye ku rojekî wexta ku diplomasiyê de wexta ku bêjin
من نوت کری اف معنی اوه که روژه که بیم حسابی گلوه بپرسن ام مسئله دین روژه بیم دوی وارد راست بشی یعنی هلوستا devletin Avrupa'yı jiberi eftire, piçeki tunture u piçeki şelgirtirin. Beri tişteki gotun devleti Türkiye tişteki got persirdi da usadıma le vecari usanine vecari ser evi xone ser harveste xone ser doza xone beguman ev hem nişan dede ku var diplomasiye de Türkiye ketiye geleki ev tengasi legal tengasi siyasi u civaki u iktisadi devlet hükümet peşiya xona bine keke sıraç yani az tam devlet fazın tişteki bipırsın az tiştek keko tişteki bejim paşa cümle ki bejim yani siyasete de eğer partiyeki siyasi, hükümeteki siyasi, devleteki siyasi peşiya xune bine ev nişane ev qeyraneki gelek kur u qeyraneki mazın heye divi valatide. Kerem kekeki. Az dixwazim cardine bala ve bikşinim ser mesela aburiye bitene Türkiye neku ama talan heye o pereyên banka navendî dikşînin û divin bi tenê mesele ne ew e wek ku cenabê we baş dizane Türkiye li 5-6 cepha di nav şer de ye li em bêjin li Lîbyayê bi awayekî sergirtî ve jî di nav şer de ye li Azerbaycanê di nav şer de ye cephekî li Wîrê heye cephekî li Başûrê Kurdistanê heye cephekî li Rojavayê Kurdistanê heye û cephekî jî li İdlibê heye û ji xeyên şerê nav Tirkiyeyê bi PKK ra wexta meriv van teva datîne ser hev bi rastî aboriya Tirkiye têra van teva nake wek cenabê we got pêşbîniya dewleta Türk demek hew qas çavê wan sor bûye îndî wî hesabî nakin ku wê aboriya me têk here wê mala me xerab bibe wî nabînin îcar ez ê viya bipirsin ev aborî ku têk diçe wexta ku meriv lê dinêre gelo mexdûrên vê aboriyê erê hejarên Türk jî mexdûrin lê dîsa wexta meriv difetile nêre Kurdistanî xelqê Kurdistanê Bakur dikevin nav hejariyê yanî em bêjin mexdûrên vê siyaseta Türk a çewt dîsa Kurdin û di vê navberê de jî parlamentoya Tirkiye ew ê moleta operasyonên li derveyî sînor cardinê dirêj bike partiyên siyasî tev Kılıçdaroğlu jî Akşener jî ez bawerim temamê partiyên siyasî ji xeyên HDP ew ê ji wê tezkereyê ra jî a parlamentoya ra jî bêjin erê li ser van mijaratê çi bêjî keko belê keke yani evê ku pirtir faqîrtir hejartir û êşe vê krîza aborî dikşine geleme Kurd bixwe rast e ev yekek li sedemê herê mezin û herê bingehîn ya ku devletê Tirkiye tûşî krîza iktisadî bûye siyaseta şerxaziya devletê Tirkiye'ye ya yani hatta ku Türkiye bi ısrar û bu pêgirtî bixwaze ku pirsa Kurd bi rêka şer çareser bike ji bona wê armancê wê here Kurdistana Başûr dagir bike û here Kurdistana Rojava dagir bike ev krîza Tirkiye çi cara safê nabe hûn tê bîrave carekî devlet Bahçeli gotubu û paşê jî gelekî karbidestin devletê jî gotubun digotin na hindekî kes bahsa hindet dikin ku nizanim tomata gram bûye nizanim balcan gram bûye lê emanan nizanin gelo
ev bombayı ki le İdlib'e bir kartine baha yavan çıkarsa hayavan jeti ne? Ev fişengi kulli kandili em takini nizanın baha yavan çiye. Eve itiraf eki brasti ya gelek giringe ku kriz binga kriza iktisadiye ya Türkiye çareser nekirine pırsa kurde. Ve ahiriye le rapor eki balav bu. Nizanım ve ditiye yana duyuna per rapor eki le Amerika hatiye amade kirin şerhaziya devleti Türk derhaki pırsa kurta buya bahise hende ku 3 trilyon doları Türkiye masraf bike. 3 trilyon dolar de hesap bike. Hafsalayı mı nagire 3 trilyon dolar ve çıkas lirayı Türkiye bike. Bu van para ve gelo çen üniversite var çekir. Nizanım yani az nizanım ne karım hesabı bikim. Le ev rapor eki teze balaviye o rastiya devleti Türkiye nişandı da. Jibona ve ekici em partiyen siyasi bu taybeti partiyen Kurdistani deve ev rapora bu giring begirin o hesabı xo yan strateji xo yan bername xo yan propaganda xo gotar xo liser evi bina bikin yani em bas bikin cahd bikin pırsak çareser kirna pırsa kurt ne tane kazancı bu kurdaya her rusa kazancı bu gele Türk ziki karkeri Türkajı terdi be ziki gundiya kurda Türkajı terdi be kazancı bu hemmi gelane ne tane bu tam devir da gelo partiyen siyasi yen Kürdistan'ı yen Bakure Kürdistan'ı deve çibkin helvestavan çibe vay Türkiye ketiye nav krizek abori u siyasi u safane etke her kudiçe ev krizci kurtir dibe gelo partiyen Kürdistan'ı partiyen Kürt hatta deve le Bakure Kürdistan'ı çibikin devi varida çi bernama partiya Sosyalista Kürdistan heye ez dixwazim te hinekî behsa wî jî bikî Pirserkî gelek biciye bi rastî pirserekî gelek giringe bi gor bir bariya partiya me sê bûyer peşiya tevgera Kurt û proseya siyasî Tirkiyeyê yek şivan desture amadekirina desture ku ve bikeve rojevê Ali iktidarı hazırya xwe Ali hükümet Ali opozisyonê jî awana jî vegavê li ser sistema îdare kirina Tirkiye gelo wê bibe parlamenter yan evê dê li ser vê ve mijilin lê bixwazin naxwazin ev meseleyê desturan û meseleyê anayasayî nû wê bikeve rojevê ev e yek ya dudu meseleyê tevajuya çareserkirina bi aştî wê bikeve rojevê ya sê jî em bixwazin naxwazin hilbijartinê were rojevê eger pêşvext nebe jî li vextê xwe de bîst nêzîkî bîst heyvê dî vê hilbijartin were çêkirine ev her sê mesele jî bêguman di nêzîkî ve me alaqedar dike yani em nikarin bêjin ev destura Tirkiye destura devletê dagirker em alaqedar nake em nikarin tişt wisa bêjin em nikarin her wisa bêjin ku em meseleyê çareserkirina pirsa Kurt bi rêka diyalog yan pevajoya çareserkirina bi aştiyane ev meseleyê PKK'ye û devlete ne em nikarin eger em nikarin wisa bêjin û em nikarin bêjin ku vallahi hilbijartina parlamenteyê Tirkiyeyê û me alaqedar nake em nikarin bêjin dibe ku lê siyasetê Kurda da hinek kes hebin hinek alî hebin ku bêjin awana me alaqedar nake lê vekî Partiya Sosyalista Kurdistan ev tiştana me alaqedar dike me ji bo destur me sê xalên
girin ki em dikarin hemmi Kurd partiyen siyasiyen Kurdistan'ı rexistinin sivil u hünermendin me nivîskarin me u menaverin me ruspiyen me li ser lehev bikin û behev re karê xebatê bikin. Yek ew e nasandina nasnameyê Kurd li destûra nû. Ya du nasandina zimanê Kurdî vekî zimanê fermî û zimanê perwerdeyî. Ya sisê azadkirina xebata siyasî û komelayetî bi navê Kurdistanê. Bi navê Kurdistanê. Ev sê xal ku ez bar dikim sê xalên lezgînî ne û sê xalên bingehî ne hemê aliyên Kurdistanê, partiyên siyasiyên Kurdistanê yancı em bêjin piraniya partiyên siyasiyên Kurdistanê û nivîskarên me, ronakbîrên me û ruspiyên me li ser ev xala em dikarin rêkevin, ev xala pêşkeş bikin ku em bêjin ew daxwazên me serekî ne ji bo destûra nû em dikarin karê xebatê dikin ev meseleyê pêşkeşî birûrayê Tirkiye bikin, pêşkeşî birûrayê cîhanê bikin. Her aliyê ku ev daxwazê me qabûl kir em bi wan re bidin û bistînin. Her aliyekî. Ca ev alî Kek Mesûd divir de dixwazim têkevim navbêrê gava de cenabê te behsa û sê xala kir û behsa divê Kurd yek helwest bin. Dûr de dixwazim pirsa wê ji cenabê te bipirsin. Demê anê serokê HDP Rêzdar Mithat Sincar serdana Diyarbekirê kir. Di wê serdanê de bi aliyên bi partiyên siyasî re hevdîtin kir. Gelo hûn vê hevdîtinê çawa şîrove dikin? Tu agahdariye ku ji vê hevdîtinê heye? Çar peywandin mebesta hatinê ye tiştê cenabê te anka got gelo li hin xala terefên Kurdê bi hev re çi bikin? Ev tiştana agahdariya cenabê te dikarin bi behsa wê ew ê bike em ê kêfxweş bin. Kek Siraçê berê ku kekê Mithat Sancar were Diyarbekirê berê hefteyekê me em çûne serdanê wan. Vekî heyetekê Partiya Sosyalîst a Kurdistan em çûn serdanê HDP. Du armancî serekeyê me vê serdanê wî yek ew bû ku evana du car hatibûn serdanê me xwedê kekê Mithat du car hatibû serdanê me û ez bawer dikim eger bîra min de mave daxwaz kiribûn serdana hevalên pakê jî bikin. Ya dido ku em îadeyê ziyaret bikin yani îadeyê ew jî hatine mala me em jî herine mala wan û wan pîroz bikin. Ya dido ev hûn dizanin hawna dibêjin tutum belgesi helwestê xwe ya li ser rewşa siyasî Tirkiye bernameyekî pêşkeş kiribûn. Em li ser wan piçekî biaxivin yani hawna çi dikin çi nabêjin çira dibêjin tutum belgesi eger ez şaş nebim. Ji ber wan du seda me em çûn ev hevdêtinê me birastî bi germî ew pêşwaziyê me kirin. Şixa Kurd wisa eğer kesekî were mala xwe deriyê me ji bo hemû mêwana amade ye ewana jî wisa pêşwazî kirin. Evê xwe baz kirin, tutum belgesiyê xwe baz kirin. Me jî ev bernameyê ku me bi hinek partiyên siyasî me ser nîqaş kiribûn me jî bahsa wan kir. Yani helwestê xwe derbareyê destûrên û derbareyê pêvajoya nû û derbareyê hilbijartina ku ê were çêkirin me jî helwestê xwe ji wan re pêşkeş kir û bi rastî bi taybetî ya pêvajoya nû pêvajoya çareseriya nû
bi baldari goy xeda keke mitat go derê ku ez bibime serokê HDP min derheqê vê tiştê de lê biyanet malperê biyanet li gel min gotûbêj kiribû min jî nêzîkî van tişta ev tişta gotûbû lê wisa xuya ku ana dixwazin peywendiyê xwe bi aliyên dira dîsa bikevine tekiliyê ji me re gotin em têne Diyarbekirî û ragiyandan xwe li ser ragiyandanê xwe em bi aliyên dî ve ev bikin gotûbêj rabigeyînin ne ana gotûbêj bikin gaziyê me jî kiribûn lê hevalê me çibûn tenê goyê xwe dabûn ev tiştê ku lê Ankara ji me re gotibûn li vê derê jî gotine lê em dizanin ana ev hindekî partiyên Kurdistanê ku bi wan re tekiliye wan hene bi hev re îttifaq çekiribûn lê hilbijartina şaredariyê ya çûyê bi wan re li ser tutum belgesî bi dûrî dirêj qise kirine bi dûrî dirêj nirxandine kekê Mîta Sancar jî de axaftinê xwe de gotibû ana hinekî pêşniyar kirine ev pêşniyarê baş in wisa gotibû lê ev pêşniyar ne pêşniyarê me bûn pêşniyarê dostê wan bû ku wana dibêjin Kurdistanê îttifaq evê ku aliyên siyasiyê ku lê hilbijartina belediyeyê de hilbijartina şaredariyê de bi hev re karê xwe dikiribin kekê Sirac em vekî Partiya Sosyalîst Kurdistan ji diyalogê bê diyalogê çetir dizanin diyalog baştir e diyalog çetir e diyalog divê evê de li gel te me yanî divê di nav partiyên siyasî di nav Kurda de li kîjan dezgehî dibe birabê be diyalog hebe diyalog bê diyalogî xerab e lê em du welatin û du temsîldarên me hene yani partiyên Kurda hene partiyên Tirkiyeyê hene û di hin xalat e wexta xalên ku welatê me milletê me eleqedar dike divê ewlî ne ku HDP pêşengtiya vî wî bike divê terefên Kurda bi talebên xwe ku gava di cenabê te got me talebê xwe ji wan re gotiye divê pêşengtiya vî tiştî partiyên Kurdistanî bike partiyên Kurdistanî bi partiyên ku li Tirkiye demokrasiyekî wekî HDP xwe partiyekî Tirkiyeyî de hesibîne kane ew talebê xwe û talebê wan di noxtakî de bi hev re li ser gelek xalan li hev bike we gava di cenabê te got Hexagona Tirkiyê de hin xal hene xalên esasî ew çar xalên esasî divê rabe perwerde zimanê zikmakî azadiya fikriye serbest birêxistin bûyîne ev tiştana terefê Kurd wek teref ew bibe lê tecrüba cenabê te jî heye gelek cara pirsa azadiya milletê Kurd pirsa daxwaziya Kurda tê di hilbijartina di belediya de di parlamentoya Tirkiyê de tê fetisandin tirsa me ew e ku dîsa divê meselê de ewek hebe yani ev pirsa bi mecra xwe eslî bi dûr keve cenabê te anka ew tiştê tu divê diyalog xwezîka em bibin divê diyalogê de Kurd bi ser kevin daxwaziyê wan wer qebûl kirin gelo divê hevdîtina we ku hevalê we çûbû cenabê te bi wan re hevdîtin kiribû îtibakî wer te ji wan girt ew çawa dinirxînin berê ez axaftina xwe wekî ez dixwazim tiştekî bêjim ev talebên me ji HDP daxwaz nekiriye yani ev sê xalê ku me gotiye ev daxwazên me ya ev ê yani wexta ku destûrê nû were amadekirine em daxwaz dikin ewana tê de cih bigirin ji bo vê yekî jî di vê daxwazê de terefên me ne HDP ye em ev tişta ji devletê daxwaz dikin ev hêzên ku dikarin destûra nû amade bikin ji bo Tirkiye daxwazên me ji bo wan e ji bo ne ev ku em herin
em çuneme ev daxwazı jî HDP kiriye. Nexir me tenê bir baweriya xwe derheqa pewajiya destûra nû da me gotiye. Me gotiye ji bo me destûra nû gere Kurd eger yek deng bin bi hevra ev tiştana daxwaz bikin dibe ku Kurd serkeve. Ya dudu belê kekê Sirac gel HDP û ji vê pevetir gel PKK di warê pêvendiyê de bi rastî tecrübeyê me gelek tal heye. Tecrübeyê me ya ne cî pesendê heye. Lê ew ê manayê ew ê nîne ku me carekî şikestxariye me tecrübeyê me xirab heye em jî diyalogu bitirsin. Jî diyalogu birevin. Em wisa nafikirin. Belê tecrübeyê me heye em dibînin û divê em hişyartir bin, divê em bi zanatir biçine pêşî û bizanin ku em bi kêra dans dikin, bi kêra ketine govendê. Ev tiştekî diye. Yani ti ji govendê tirsan û ji govendê revîn tiştekî ye. Niha kek Mesud peyvate bi şekil birî divê noxtê de dixwazim tiştekî bin. Atmosfera siyasî ya Tirkiye û rûdanên siyasî wexta mirov dişopîne niha du blok heye. Bloka millî anka dixwazin modela ku li İstanbulê hatî tecrübe kirin dixwazin wê modelê li Kurdistanê li Tirkiyê jî wê modelê derxînin pêş û dixwazin piştgiriya Kurda bigirin. Ev modela mirov dibîne. Niha eger sibe were di wê noxtê de ji anka de divê merî bi deng ev tiştana bipeyîve talebên Kurda yê neteweyî demokratîk bi deng bide pêş û ber hin tişta bigire ew hîn baştir nebe. Ew nayê wê wateye ku merî bi wan re diyalogê neke, merî bi wan re heta hin xal were divê mesela qenaeta min îro li Bakurê Kurdistanê sê xalên esasî bibe. Mesela perwerda zimanê zikmakî mesela serbest rêxistin bûyîn, mesela azadiya fikrî û berdana girtiyên siyasî di qanûna bigihîn de cî bigirin, qanûn werguhertin ku dikanin ew bike. Lê em wekî di dijayetiya du blokên dagirkirina Kurdistanê de rola wan heye bê ku tişkî bibe divê merî aliyê xwe terefê xwe nîşan nede. Qesta min ew bû tu zane. Ez dixwazim Keko bêguman tiştekî dijî pêva deynim. Ez dixwazim wî jî pêva deynim ku hema bi hevra tu bersîv bidî wextê me zêde neçe. HDP di ti bernameyên xwe da ew kewanî paşî daxil ew danezana wana ji bo vê pêvajoyê ku ji 11 xalan pêk dihat di ti belgenameyên xwe da behsa hebûna miletê Kurd û Kurdistanê hebûna Kurdistanê nake û bi fermî dibêje di bernama xwe da jî divê em partiyekî Tirkiyeyî ne. Gelo rast e ku partiyekî Tirkiyeyî rave pêşkêşiya pêşengiya daxwazên miletê Kurd bîne ziman. û ev şêwe xebat ku ew radibin 11 xala çê dikin û gazî me dikin ji me re dibêjin de werin hûn jî destek bidin me. Ev yanê gelo çi qas rast e ji kerema xwe jî têkî nabe. Keko bêguman yani niha du bere hene, du çi dibêjin du ittifaq hene, İttifaqê Cumhur, İttifaqê Millet. Lê em dibêjin em Kurd İttifaqê Kurdistanê pêk bînin. Navê wî çi dibe bila be îttifaq be, odax be, navend be lê divê em tiştî Kurdistanê pêk bînin. Sivanekî, xaniyekî Kurdistanê pêk bînin. Di hemî hêzên siyasiyên Kurdistanê ronaqbîrên me, dezgehên me sivîl û Ruspiyên me têda cî bigirin û em bibine bi rastî îttifaqekî û ev îttifaq bibe nûnerê daxwazên gelê me
نونرین دا خازن گلمه ام تکارن اف تشته پیکن بله زحمت بله gelek astengi heye le çare dici nine az usad fikrim bilici ittifak u bilici hafkariya parti u siyasiyen Kurdistan'ı çirre dici az nabinim bu bedest xistana mafin mey ya bengehin u netevi demokratik tane em tkarın be ittifakı bu pek inana navande Kurdistan'ı var tkarın bigejne armancı xo. Le keki ev tişteki bingeyine tişteki stratejik e. Az karemendine az çetbejin penasey ki yan kimlik ki HDP'yi bejim navalatına Türkiye'ye Kurdistan'ı. Ligel aveci Pranyavan Kurdun evi ku dengderi van Pranyavan Kurda evi eşu elam hamaliya ve parti Kurdikin eftene kuştun eftene girtin avana le zindan edane le ligel aveci eğer HDP beja valla ez ne parti Kurdistan'ı mı ez parti Türkiye'yi mi ez dibejim ev karite ev ne karite le dibeji bir ama ne çetku hendek khal heneku hendek khalin müşterek heneku mecbur dike ku em bi van rajı bidin o bistinin ne peyvendi bir şekli naha baksa demokratize kirne te meydanı demokratize kirne Türkiye te meydanı hendek havalenme hendek aliyin siyasi sanki çetbejin yani veki naxoşiye ki veba veki naxoşiye ki kolera xoşi dürtxin ez ev siyaseti rast nabinin beli demokratize kirine Türkiye ne karemeye esasiye partiyen siyasiyen Kurdistan'ı erkevan esasi erkevan bingehin azad kirine velatı xone بدست خستنا ما فين خو نتوی و سیاسی نه لام نکارم بجین دموکراسی ترکیه ما علاقه دار نکه بله والله ما علاقه دار دکه جبرنا وی که ایرو پارتین کردستان باشور کو تاپویا دولت سرمخوی برای کاواندنه کتنه رفراندومه و ملت به دنگه کی گلک بند گوتنه دولت سرمخوی تخوازن اوه که تاپو بری کاواندنه لی beşleri hilbişartını dibin txazın beşleri pek inana hükümeti bibin o txazın bibine beşeki sereki faal o aktif li demokratize kirine bağdayı ama gel o avana tişte xirab dikin navala naxir tişteki baş dikin gere tabi beli kek Mesud divir de ez dixwazim têkevin nabêrê niha anka mînaka Bexdayê û Herêma Kurdistanê mînakekî balkêş lê cenabê te jî zane û heta hatin wê pêvajoyê Kurd wek terefek bi çavderiya dünya rojavayên devletên rojavayî bi çavderiyan û bi mutabaqatê mehfê milletê Kurdiyê bingehîn di magzagona Türkiye ya Iraqê de hat qebûl kirin gelo Türkiye duê astê de ye mirov behsa wê pêvajoyê bike hele bira Türkiye gava yekemîn hin mehfê me hîn li Bakurê Kurdistanê mehfê me ziman tune ye mutabaqatek tune ye ew çar xalên ku yek al yek millet yek devlet ku hebûna me nas nakin hîn li holê ye û merî entegreyî siyaseta wan bibe ew xerab e ya jî ew tiştê tu dibê diyalog baş e têkilî baş e bi hev re xebat girtin baş e helwest danîn baş e lê ew nayê wê wateyê ku merî bi dû siyaseta ku devleta Tirkî siyaseta entegronîst siyaseta ku dixwazin milletê Kurd ji armancê xwe yî netewî bidûrxîn merî bi dûyî keve îtiraza min ew ê ya jî ولا دموکراسیا ترکی بقاسی ترکیه کی کرداجی علاقه دارد که لی و کرد ایمه هری زیاده علاقه دارد که نتوامه ولات مه و ستاتویه که امه چاوا به درس خینن او ما علاقه دارد که
دبیم دیالوگ مری بپارێزێ لێ دبێ مەری دە تالەبێ خوێ و بوان رە و پلانا کو لە هەمبەری مە تێکردن دەبێ کورد شیار بن دوێ مەسەلێ دەش بۆی وێ دەبێ مەری وێ مەسەلێ دەرخینە پێش کێکێ سراج ئەم دەبێ ئەنێک پێواژۆی تەڤلاڤ نەکەن کێکۆ بێگومان ئەف تشتێکی تا گوت مژی گوتیە یعنی ئەرکێ مەی سەرەکی بەدەست خستنە مافێن مەی نەتەوی دەموقراتیکە ڕزگاریە وڵاتێ مەیە ڕزگاریە ملەتێ مەیە و ji vê pêvetir ji damezrandina dewleta serbixweyiya Kurdistanê ye hemê ev ê dixwazin em hemî wisa dixwazin lê ew gav bi gav diçe kekê siraj yani di vê varê de ez bawer dikim siyaseta Kurdistan bi giştî gelekî ezmûna wan gelek e ezmûna wan gelek devlement heye û bigre li Kurdistanê bakur jî ezmûna me heye me kim xebat nekiriye me kim kar nekiriye me kim bedel me gelek bedel daye ji bo pêkînana çi dibêjin yekîtî û hevkariya Kurdistanê lê me em serneketine ji bona ku em serneketine em dev jê vê karî berdin naxêr em divê bizanin em çima serneketine di vê karîbarê de gelo tenê xatayê rejîmê ye xatayê devletê ye gelo xatayê me nîne gelo em daxwazê xwe nikarin kategorîze bikin gelo em nikarin vîstê daxwazê xwe ê lezgînî û ji maveyê dûr yan bêjin bernameyê kurtedemî bernameyê dirêj demî ji hev cida bikin carna em gelekî ev tiştana gelek tevlehev dikin ji bo vêyekê jî eger em dixwazin Kurd bibine terafekî ku îro bi rastî paş hilbijartina şaredariyê lê encama şaredariyê lê İstanbul Ankara İzmir naxêr Adana Antalya ev welatên ku Kurd têda ne nîşandaye ku Kurd êdî vekî çi dibêjin rola Kurd girîngtir bûye berê Kurd nesne bû araş bû dengê Kurda araş bû lê îro Kurd dikare bibe faîlek yekekli faîlan yani tedît dilopek heye ku te ev dilop ji biçe ser qedehê qedeh tek hil diçe Kurd wisa ye yan jî Kurd tedît maça futbolê de di daqeyê notê de golek hate avêtin ev gol netîceyê ev maçê nîşan dike Kurd geçtiye ve astê bi rastî em divê hêzê xwe tevgêjin û fam bikin rola Kurd rola siyaseta Kurd li Tirkiye lê siyasetê Tirkiye ne tenê li siyasetê Tirkiye lê rojhilata navîn bi rastî rojhilata navîn nakek mesûd dibe ez xwazim rola Kurd girîngtir dibe rola Kurd mezintir dibe ji bona vê yekê jî Amerika jî divê hesabê bo Kurda bike Rusya jî ji bo hesabê Kurda bike CHP jî divê hesabê bo Kurda bike û AK Parti jî hesabê bo Kurda bike û HDP jî divê hesabê bo Kurda bike na cenabê te divir xalekî girîng te got divê deqayekî de meriv golekî bavêje lê tecrüba me ya siyasî me bi hev re dîyî em jiyane Kurd her tim deqa taliyê golek avêtine qela xwe yani ê sernavê Kurda hereket kirine deqa taliyê her tim golekî avêtine qela xwe û Kurd her tim têk çûne em werin belê ev jî bûye ev jî bûye Ez dixwazim belê ev jî bûye ji bona ku dubara nebe em dixwazin ji bona ku ji bo ev dubara nebe em divê çi bikin Belê ez dixwazim werim ser evkê cenabê we got em ê gav bi gav ber bi dewletbûyînê re herin pirxweş spas keko em werin vê gavê çadinê em zanin ku çar partiyên
siyasi en Bakurê Kurdistanê ku wek Kurdistanî pênase dikin Partiya Sosyalîsta Kurdistan, Partiya Azadiya Kurdistanê, Partiya Komünîstên Kurdistan û Parti Demokratîk Kurdistan Türkiye. Derhek van çar partiyan da serdozgerê Mehkema Bingehîn a Türkiye dava vekir û dava vê gavê li bêjin dadgeha Kanûna Bingehîn berdewam e. Gelo ev dava di çi astê daye û dîsa bi viyaba girêdayî cîgirê serokê grûpa İYİ Partiye go ev çi Partiya Azadiya Kurdistanê navê wê de Kurdistanê ye, ev Kurdistan ku derê ye gengeşîkî çêbû divan rojê bûrîn da. Tê ser van her du bijara ez dixwazim cenabê wê çi bêje. Yani pêvajoya partî û daxistinê di çi astê daye ger ku partiya we bê daxistin bê girtin hûnê çi helwestê hêşan bidin ez bawerim ku temaşevanên me vê gavan tişta merak dikin kerem kin. Kek Hanifî ev mahkemeye ku geçtiye ve astı ne ji pakê kavek peştire ne ji paştire hemî geçtine asteki ahirî merhaleye em hêvî evene dadgahê destûrî gazî me bike û em li vê derê parastina xwe bi devkî jî bikin. Parastina xwe bi devkî jî bikin. Paşê heyetê dadgehê rûne û biryarê me bide. Biryarê wan çi dibe bila be em xwe serketî dihesibînin. Keke Hanifî. Çawa em xwe serketî dihesibînin. Meseleyê du tişt heye. Em ev meseleyê me xiste Rojava Tirkiye herçende kim hatibe nixweşkirin jî li meclis hatiye nixweşkirinê û partiyên nijadperest halvest nişandan û hem jî di Rojava yan di belgenameyê saziyên dadgahî sistemên dadgahî Tirkiye'de êdî tomar bûne. Ev alî mesele. Alî dî mesele du rê hene me bigirin. Başa bigirin em ê piçekî eger sabir te bigerin em herin lê mahkemeyê mafî mirov lê Avrupa ev biryarê em pûç bikin vegerin partiya xwe dayînin ji ber ku Tirkiye çêbûye Partiya Komünîst ûsa hatiye damezrandin. Awlê hatiye qedexekirinê û betalkirine daxistine çûye li dadgahê Avrupa û li vê derê ev dadgah îptal kirî hatiye niha karê xwe bi vê ser vê dadgahê dimeşîne. Ya dido ku bêjin dadgahê bilind iddia û daxwaza daxistina partî red kir. Ev serkeftinekî gelek mezin e. Êdî partî ne tenê partiyên Kurdistanî hemî rêxistinin bi navê Kurd û Kurdistanî dikarin bi azadane karê xebatê bikin ku ev jî destkeftekî mezin ya demokratiye û destkeftekî mezin her wisa neteviye. Ji bo vê yekî jî di her du haletê de em serketine. Lê em divê piçekî bi sabir ev meseleyê ev pêvajoyê taqib bikin. Bi sabir û bi dûr ji hemasetê û bi rasyonalîst û bi waqefbînane nêzîkî vê meseleyê bin. Em hev serketine. Lê em niha serketina xwe îlan nakin. Vaxtê wî heye eger vaxtê wî were em bi hev re ev serketina xwe îlan bikin. Mesele ku partiya me were daxistin wê çawa be? Em ê karê xewatê xwe bimeşin. Her vekî hemî partiya. Me vexta ku me dest pê kir vê karê xewatê me dest pê kir me îcaze ji devletê ji çi kesî me negirtiye. Me îcaze jî daxwazên xwe reva û dozan xwe reva me îcaze girtiye û em ketine vê rêyê. Di vê rêyê de me partî damezrandiye eger îro sivê
partiya me vere daxistin karı xebatê me ve her berdevam be vekî hemî partiyên dîwsane avana jî karı xebatê xwe bidomînin berdevam bidine berdevam kirinê bi navekî de bi şiklekî de bi cüreyekî de bi rêxistinekî de xebat her berdevam be xebat her nayîwastandin ev tradisyon ev pêvajo dibe carna lawaz be carna geş be lê her berdevam dike heta kengê heta ku me welatê xwe azad kir me devletê xwe damezran ku hingê milletê me bêje wallahê bira êca ihtiyacı bi we namaye ihtiyacı bi partiya Azadiya Kurdistan namaye ihtiyacı bi partiya Sosyalist Kurdistan namaye hingê jî em bêjim de mala we em ji her mala xwe de rinin heta ku em bigêjine azadiya xwe em bigêjine armanca xwe sereke em her berdewam bi di vê xebatê de hem her berdewam dibin ji ber ku me bi îcazeyê çi devlete bi îcazeyê çi aliye dest bi xebatê nekiriye ku bi biryarê wan jî em ê xebatê xwe bidine sekinandin Keko pirsek piçûk ez di vir de dikarim bipirsim dema ya pirsata jî qet xilas naba dema ku dadgeha bilind ji wera nivîsên fermî dinivîsîne û divê Kürdistan Sosyalist Partisi Genel Başkanlığına belê kefawetê anna çawa kefe man naye ya li der gotina Mehmet Bayrak heye nizanim hatmen hûn dizanin dibêje devletê Tirkiye bi dizî îtiraf kere bi dizî bi resmî inkar kere inkar dike bi resmî hebûna Kurda inkar dike lê vê gavê bi resmî jê qabul dike ku Kurd ya Kurdistan heye ji ber ku ev belgeyê ku dişîne ev mahkemeyê ku vekirine hem navê Kurdistan têdaye û ketiye bi resmiyetê lê em dizanin gelekî raporên nehînî di dema Osmanliyê de dest pê kiriye raporên nehînî de başa Kurdistan Kurd e gelê Kurd e milletê Kurd e lê wexta ku resmî dibêje Doğu Anadolu'ye û Tirkên serçiyaye bi asıl Kurd lê Tirk e gelek pro pîne û paro çetkin da ku me ev bikin inkar bikin lê ev siyaset naçe serî neçûye serî ez bar dikim jî îro pêve naçe serî ya rastî wexta ku ez dixwînim serokê Partiya Sosyalist Kurdistan ez kêfxweş dibim yani welatê min navê welatê min belgeyekî devletê ya resmî ku ev devlet din dijminê Kurda ye û li ser înkarkirin û tinekirina Kurda hatiye damezrandin çawa dilê min xweş nabe ma dilê te xweş nabe kek Hanîfî belê keko kek Mesûd gelek spas divê mijarê de te gelek tiştên baş got û kêfametê ku hûn tekoşînekî bê îtiyatiya sivîl dikin hûn li welatê xwe li navê xwe li hêjayên xwe xwedî derdikevin kek Mesûd em hatin hêdiyê dî em tê taliya bernama xwe pirsa min ji cenabê te li Iraqê wek cenabê te jî zane li Iraqa Federal hilbijartin çêbû Kurda Partiyên Kurdistanî li wir bi ser ketin hilbijartinê qezenc kirin Partiya Demokratê Kurdistan bû Partiya Yekemîn bloka Partiyên Kurdistanî jî qezenc kir cenabê te vê hilbijartinê çawa dinirxîne gelo Partiyên Kurdistanî karin bi Partiya Yekemîn anka li Iraqê Partiya Sedr û bloka wan ew hatin hilbijartin kane koalîsyonekî ava bike piştî vê merhelê li başûrê Kurdistanê ya lî Iraqa Federal ew ê pêvajoyekî nû dest pê bike cenabê te jî dişopîne her du partiyên sereke Partiya Demokratê Kurdistan û YNK ji bo yekdengiyê li Iraqê bi helwestekî
Kurdistanî bi parastina mehvê Kurda bi hev re helwestekî danîn. Cenabê te ew çawa dinêxîn gelo rewşa Kurdayê pêşerojê çawa be û tu vê hilbijartinê çawa dinirxîn? Keke sıraç peşekez pirozbayî li siyaset hemû partiyên siyasiyên Kurdistanê dikim ku beşdar hilbijartinê bûne û bi rastî serkeftinekî mezin pêk înane. Bigiştî pirozbayê wan dikim her wisa bi taybetî jî pirozbayiya Partiya Demokrata Kurdistana Tirkiye dikim ku piraniya kursiyên Kurdistanê li parlamenteyê Iraqê bi dest xistine. Ev jî ji bo Partiya Demokrata Kurdistanê Îranê serkeftinekî mezin e. Qasê ku ez dixwînim de ev hilbijartinê de hinekî xal hene ku bi rastî hem xalê lawaz in û divê Kurd gerekî hişyar be, gerekî bi zanatî biçite pêşî. Yek ji wan ev ye ev rêjeyê kêmbûna beşdarbûyî ne. Ev nîşanî herçende li Kurdistan hejmara beşdarbûyî li Kurdistanê jî aliyê dî Iraqê pirtir bûye li Kurdistanê jî bi rastî rêjeyê beşdarbûn kêm bû. Li Iraqê gelek kêm e. Ev nîşan dide ku millet êdî hêviya xwe bi siyasetê nemaye. Ev hinekî rîskî bi xwe ve tîne ev mesele. Yani wexta ku hêviya milletê jî siyasetê were birin welatekî vekî Iraqê ku piraniya millet çekdar e partiyên vê welatê çekdar in, hêzê wan çekdar heye. Ev cî me tirsiye bi rastî, ev cî me tirsiye. Divê ji bîra me neçe ku ev biryara hilbijartinê pêşxeft ji bo na ku ev millet derketibû meydanê tezahüratê dikir, mîtînga çê dikir û daxwazê mafê xwe dikir ji bo na vê hatibû biryarê hilbijartin hatibû dayîn. Lê millet jî wisa xuya ku alaqa nîşan nedaye vê tiştê. Ya dido em dibînin ev bereyê ku vê gavê li Iraqê desthilatdar e bereyê Şia wisa xuya ye peywendiyê wan hêdî hêdî tek diçe naxokiya wan ku di nava wan de hene hêdî hêdî kurtir dibin, hêdî hêdî dijwartir dibin û zêdetir dibin. Gelo o ev rewş yani berbelavbûna bereyê Şia ji bo berjewendî Kurdaye ya na em ê divê baş binirxînin. Gelo Şia berbelav be ji bo Kurda baş e yan Şia yekirtî be ji bo Kurda baş e. Bêguman ev karê aslî ya partiyên me Kurdistana Başûr e ez piştrast im û yêqîn dizanim ku awana di vê varê de gelekî pisporin zanayê wan hene û dizanin kîjan alî ji bo wan baş e ji bo vê jî kar û xebatê xwe didomînin. Lê vekî li derve Kurdekî li derve em divê evê tişta li ber çav bigirin. Desthilatekî yekirtî ya Şia ji bo Kurda baş e yan desthilatekî sist û ji hev ketî û lawaz ji bo me baş e. Pirsekê ew ye. Pirsa dê ku ez bawer dikim ji bo me gelek giring e serketina Sedr e. Sedr ne tenê şiageriya tund e her wisa nasyonalîsta Arab e jî. Yani hem Şia ye hem jî netevperest Arab e. Netevperestiya wî dibe ku bibe sedemê Hindê ku hikûmetê wî ev Iraqê ku ji bin kontrola wî de hikûmetê ku ji bin kontrolê wî de were ava kirin dibe ku jî Îranê dûr keve.
Siyasete xwe piçekî İranê dur bixe. Siyasete ka dij bi İranê birêve bibe. Dibe ev heye yani ev ihtimal heye. Vî alî da bêguman tiştekî baş e. Ji bo me Kurda ez usta dixwînim. Lê divê ji bîra me neçe partiyekê hem divarê ayînî da şiageriyekî tund be hem jî netevperest be ev jî bi rastî xeterekî pêşiya tevgera Kurd de vekî xeterek li pêşiya tevgera Kurd li Kurdistana başûr disekine. Divê hemê aliyê ve em baş bixwînin. Hemê aliyê ve baş bixwînin. û ji bîra me neçe ku Muqteda Sadir gelek çara ragiyandiye ku dijî federasyone her wisa dijî referandum bû yekek li evê bû ku nasyonalizma Arab diparast yek perçeyî Iraq diparast vî alî da bêguman barî neyînî heye alî neyînî heye lê alî pozitif şî ev e ku dibe ku siyaseta Iraqê piçekî jî İran dur bixe ev jî ez bawer dikim di vê zirûfê îro da kazanca hikûmet Herêmê Kurdistan têda ye ji ber ku îro li ser hikûmet Herêmê Kurdistan xeterekî mezin ya ji İranê tê ji Tirkiye tê û ji radikalên û nasyonalistên Arab tên ji bo neveyekî jî rewşa me yan em bêjin karê me gelek bi taybet karê birayê me Kurdistana başûr zahmet e û tenê dikarin bu yek halwestî bi yekîtî û bi hevkarî dikarin ev pêvajoyê bibine serî lê ev aloziya û tevleheviya Baxdayê tenê bi vê rekê dikarin berjevendiya Kurda biparêzin, berjevendiya destkeftên xwe biparêzin, pirsan xwe girîng ku yek li wan bütçe ye, yek li wan dadgahê destûrê ye, yek ji wan pêşmerge ye ku wana pirsê çarenû sazin ji bo Kurdistana başûr tenê bi hevkarî û yek halwestiya xwe dikarin ev meseleyê çareser bikin. Bi xweşiya we em dibînin ku her du alî ne tene her du alî hemê aliyên Kurdistanê başûr amade ne û ku lê Baxdayê bi hevra xebatê bikin ev jî serkeftinê wan dixwazin. Bêjin ve bipirsin encamê hilbijartinên Şengalê çawa dinirxîne berî hilbijartinê gelek guftûgo dihat kirin gelek tişt dihat taliyê gel terciya xwe kir divê encamê çawa dinirxîne. Bêguman ev bersivekî gelek tund bû ku KCK yan PKK daxwazê desthilat dikir lê Şingarê digot Şingarê aydeme ye em dixwazin Şingarê îdare bikin ev bersivekî gelek tund bû ji bo KCK ji bo hevalên PKK lê ji bo wan ev cara yekênî ne KK Sirac hilbijartina berê da jî hevalên me bi navê Partiya Çareseriya Demokratîk beşdarê hilbijartinê bûn û gelekî qiseyê mezin kirin û gelekî ev kirin lê evê ku lê hilbijartinê de dengekî wergirtine derdorê 3000 bû. Ev şikeste duduya ya siyasetê PKK lê derheqa hilbijartinê de ye. Ez hevîdarim awana ji wan ders werbigirin îtiraf bi hebûna hikûmetê bikin rêz lê hebûna wan bigirin rêz lê serveriyê bigirin daxwaza desthilatê nekin
daxwaza îdare nekin ji ev şaşiyê vegerin û werne ser xetê ku şişqa Kurdistana Başûr ji wan tiştekî zêde naxwaze dibêje tenê tê rêz li hevûname bigire rêz li qanûnname bigire derveyê qanûnê û derveyê yasayên me karê xebatê neke ku divê wisa be divê jî wisa be. Belê kek Mesûd ez dixwazim tiştekî bêjim niha wexta ku meriv beriya van hilbijartina meriv li televizyonên bi ser PKK vadin hêr çend televizyonin meriv digo ku wê li Şengalê hema ew bêjin kî û bêjin çi wê wisa bibe lê berê zitê wî bû aynê tişt ji bo dewleta Tirk jî wisa ne dewleta Tirk bi salan e digo Kerkûk bajarekî Tirkmena ye lê belê encam wisa derneket ew nerastî ew propagandaya reş ku Tirkiye jî kir PKK jî kir milletê Kurd ê Başûrê Kurdistanê bi rastî bi zelalî hanî berçavdivî warî da ez dixwazim hestên te jî bigirim. Keko yani ev nişan dide ku siyaseta ne rasyonalist, siyaseta ne vakıfı çi cara ser nakeve. Çi cara ser nakeve. O yek ya duş hamasat tişteki başa carna merif pena be hamasat be karbine basa ev bike başa morala merve hoştike dile merve hoştike le ev serkeften bixoran aynı. Hamaset eğer siyaseteki jirane, siyaseteki vakıfbinane, siyaseteki rasyonalist perane ve encameci eveye. Encameci ku eveye ku PKK le tuşi le Şengalê bu ya. Beri le tuşi le evi bu, le Kerkûkê bu. Encamê eveye ku devleti Türkiye tuş bu ya. Ku bi salan bahsa vê dike bahsa siyaseta Türkmen elî dike Kerkûk Türkmen nizanim çiye lê millet bersivdaya ku Kerkûk beşekî li Kurdistanê ye û Şengal jî dixwaze bibe beşekî Kurdistanê nebe beşekî nebe kanton yan nebe beşekî devlete Iraqê hükümeti merkezi dixwaze bibe beşekî Kurdistanê hükümeti herêmî Kurdistan eşkere irade yoxu nişan daya û divê hemî aliyên siyasî rêz li vê iradeyê bigirin zahmet jî nîne zor jî nîne. Spas kek Mesûd berê temaşevanên hêja me demekî dirêj vay bi hevra derbas kir kek Mesûd em hatin dawiya bernaveyê ger gotinên te dawî tiştê ku te negotibe hevin û tu bêjî ka ez wî jî bêjim hevin ji kerema xwe re bêje û em hêdî xatir ji temaşevanan û ji hev bixwazin û bernama xwe dawî keko berê her tiştê spasê ve dikim ve meywan kir ez hatim min dêrîbariya xwe bi rêka we pêşkeş kir gotina me viya dawî ku duyî sal roja koça dawiya cigerxwîn bû ku digot hûn bibîne yek eger nebine yek hûn her yek bi yek ji bo ku em nebine yek bi yek dest xwe bidine hevdû yek bin gelek spas. Keremke em hatin taliya bernama xwe pirs bawer dikim pirsên temaşevanan tunê wexta me ji way xelas bû rêzdar Serokê giştî em gelek spasiya te dikin tu beşdarî bername me bû te rengek da bernama me em kêfxweş bûn temaşevanên hêja îro em bi rêzdar Serokê PSK Mesûd Tekre me sohbetekî germ kir em spasiya wî dikin heta bernamakî din bimînin di xêr û xweşiyê de roj baş. Roj baş. Mala wa bra.